Bînerên hêja niha ez li yek firneyên bajarê Hesekê me ku bi êrîşên li ser bajêr, êrîşên qirkirinê gotin derketin ku firneyên bajarê Hesekê tev de hatine sekinandin. Lê li do min xuya ye ku ev firneya ku ez lê me li şûna 12 saetan têkeve xizmetê niha kirine 24 saet bêtir ez dixwazim li vir yek jî komîteya firneyan min re ye. Hûn bi xêr hatine? Sax bi xêra xwe. Niha ez dixwazim rewşa firneyan çawa ye? Rewşa firnê war rastî wek hûn dibînin ê me Hesekê firne şe'a derdixin û dibê sekinî zate firne nesekinî 24 saeta şegal e. Roja ewilî hebkî kêmanî ketêne ji aliyê emala ê malbat malê wan dûr bû nehatin kêmanî çêbû bes firn nesekinîne û rewşa firnê gelekî xweş e. Her çar firnê me yê Hesekê ti derbî nesekinî ye. Û van hûn dibînin yanî firn şegal e ti kêmanî tine. Niha li şûna 12 saeta ez bawer im hewa kiriye 24 saet. Rast e me dikirî 24 saet. Du werdiyek em dikin du werdî. 24 saeta vê ketiye. Nan yekser jî diçi komînan. Nan diçi komînan, nan elem hene ber derî em diwan dimeşîn em kesekî nasekinin. Kesek pê nan namîne. Belê gelek spas bo te. Spas dikim. Belê ev yek jî komîteya firneyan ya bajarê Hesekê ye û yekê di diyarkirin ew gotinê ku derdikevin dibêjin firne tev de hatine sekinandin nerast in firneya wan li şûna 12 saetan niha 24 saetan dikeve xizmetê.